Jan Dost temaşevanên hêja romanivîsekî Kurd e, naskiriye, stûneke wêjeya Kurdî ya modern e bi rastî. Gelek şah eser nivîsandine weke romana Mîrname, Sê Gav û Sê Dar, Kela Dimdimê, Esîrê Frensî, romana Kobanê, Mij Abad û romana dawiyê, Dawî Şerê General ku behsa rehmetî Mela Mistefa Barzanî dike û gelek berhemên din bi kurdî û bi erebî û bi çend zimanên din hatine weşandin. Gelek xelatên wêjeyî wergirtine. Ji Kobanê ye lê di navbera Almanya û Kurdistanê de dijî. Ji bilî romanan gelek berhem wergerandine, helbest nivîsandine, dinivîsine jî. Jan Dost gelek caran ez vê ji we re bêm. Ji ber helwestên xwe hinek tund dibînin, rastî gelek êriş yan jî rexneyan tê. Vê dawiyê li Şamê beşdarî pêşangeha pirtûkan bû. Berhemên xwe îmze kirin. Lê ji hinek aliyan ve bi tundî hate rexnekirin û rastî êrişan hat. Ev dîmenên Jan Dost in ku li li Şamê di Pêşangeha Navdewletî ya Pirtûkan de îmze kiriye. Hejmareke mezin ji xwendevanên wî di roja îmzekirina romanên wî de jî beşdar bûn. Jan Dost li stûdyo mîvanê min e. Xêr hatî Jan. Spas dikim gelek xêr. Serçavê min dema tu li Şamê bûyî min got Jan Dost ez hez dikim te ji wir bikim mîvan lê te got ez hinekî nexweş im. Niha tu baş î ne? Erê him nexweş bûm him jî. Gelek rastî êrişan hatî. Te berê xwe dida kîjan alî tu rexne dikirin, tu êriş dikirin. Em ê behsa wê bikin lê dixwazim destpêkê bizanibim çend sal in li derveyê Rojavayê Kurdistanê yî Can Dost? 25 sal û 10 meh. 25 sal û 10 meh. 8 neh 10 meh yanî. Hîn venegerê ji wê demê ve venegerê. Na ez venegeriyame erda axa Sûriyê ez bibêjim ez venegeriyame. Aha lê tu çûyî Şamê. Belê. Tu nefikirî biçî Rojavayê Kurdistanê? Kobanê mesela. Rojava ez zû da difikirim û ez xewna jî pê dibînim. Berî du sê salan jî ez çûm nêzîk bûm heta sînorê Kobanî min bes li Kobanî temaşe kir min nikaribûm derbas bibama. Ew jî hestekî pir ecêb bû bi rastî. Hîn jî xewna min e ku ez herim Kobanî. Min bi rastî min tim digot yekem cih ez herim Kobanî ye û li Kobanî yekem Dever ez ziyaret bikim tirba bavê min û diya min e lê ew xewn pêk nehat mixabin ez çûme Şamê. Wê pêk were? Hêvî dikim. Tu pê tê biçî yanî biçî bajarê xwe. Tu çûyî Şamê çûna te bû sebeba gelek rexneyên dijwar Jan Dost. Çima tu rexne kirin? Çima tu rastî wan rexneyan hatî? Dilbixwîn rexne bi xwe tiştekî yanî di civakên pêşketî de durist e. Divê rexne bên kirin. Yanî gavek ku min gavek avêtiye di atmosferekê de hat miletê Kurd hestê wî pir bilind bibûn. Li Rojava bûyerin çêdibûn. Bibûre ez hinekî nexweş im. Selametî. Bûyerên yanî dilê xelkê êşandin. Hinekî ez dikarim bibêjim medyayê mezin jî kirin tişt. Ez vê tim dibêjim medyayê yanî xelk xiste heyecaneke pir mezin. Em tevî heyecanlî dibûn. Lê ê min ez dibêjim min aqilê xwe winda nekir. Şam ew êrîşê ku çêbûne du sê ez dikarim yanî dabeş bikim sê şikil êrîş. Hin hinan ji dilekî paqij û ji hezkirina miletê Kurd û ji hezkirina Rojava ez rexne kirim. Ewana ez zanim niyetê wan paqij bûn. Lê hinek jî ji kînekê bû. Hinek jî belkî ji nezaniyê bû, nezaniya rewşê bû. Ew rexne min bi xwe min nikaribû bersiva wan bida. Ji ber ku him zêde bûn, him jî ez dikarim her yekî rexne yanî gihişte dereca ku lazim e kitêbê min, pirtûkê min bêne şewitandin. Wiha xwestin. Û boykot kirin. Heta li Silêmaniyê mixabin rûniştinek hebû ji bo romana Mecnûnê Selmayê ku li ser Melayê Cizîrî ye ew rûniştin rakirin. Hûn ne Can Dost boykot dikin. Ez dixwazim vê ji wan re bibêjim, birano, hevalno. Hûn Melayê Cizîrî boykot dikin. Ew roman ser Melayê Cizîrî ye. Can Dost bide aliyekî. Can Dost Karekî xirab kiriye, pîs kiriye, çi kiriye lê romanê wî ji bo Kurdan e, ji bo çanda Kurdî ye, ji bo zimanê Kurdî ye, ji bo tarîxa Kurdî ye. Melayê Cizîrî ye, Ehmedê Xanî ye, Mela Mistefa Barzanî ye. Mela Mehmûdê Bayezîdî ye, Şêx Seîd e, Qadî Mihemed e, ev romanê min in. Ne cando, ez ne behsa xwe dikim û behsa malbata xwe dikim. Di Kobanî de piçekî behsa malbatê bûye. Lê ev romanana çima bêne baykotkirin? Boykotkirin. Ê baş e, tu hatî rexnekirin gotin ambargo, hîsar, dorpêç li ser Kobanî heye. Jandost behsa wê dorpêça li ser Kobanî nake, diçe li Şamê. Romanên xwe tevî ku te romana Kobanê jî biribû wir ne? Romanê îmze dike. Yanî yan jî wiha hate gotin ku Jan Dost dixwaze navbera xwe û Şamê xweş bike. Ew berî giştî ne xerab e ku navbera min û Şamê xweş bibe. Çima? Niha em di atmosferekê de dijîn, me li bultenê jî gudarî kir, temaşe kir, Siyamed Efrîn çû mala xwe piştî heşt salan. Ez jî dixwazim wek wî herim mala xwe li Kobanî. Tu jî dixwazî bêguman. Em hemû kesên ji Rojava ne em dixwazin vegerin welatê xwe. Bi sedhezaran penaber ji Rojava çêbûne. Çima em ê mabêna xwe û Şamê niha xerab bikin? Atmosferek çêdibe atmosfera aştiyê ye. Projeyeke aştiyê tê meşandin. Mezlûm Ebdî, Îlham Ehmed, serkirdeyên me hemû di vê projeyê de beşdar in. Ez jî beşek im, beşek im ji vê projeyê. Rast e çand û seqafet û edeb û wêje hinekî cuda ye lê nikare siyasetê dûr bikeve. Atmosferek çêbûye atmosfereke hêdîkirinê ye. Vemirandina êgir e. Ez jî tê de beşdar nebim, ez jî dijmintiyê bikim. Ez dijmintiyê dikim û mezlûm li Şamê aştiyê ava dike. Ev çawa çêdibe? Ev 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 paradoksek e. Yanî beşê çandî bira dijmin be û ê siyasî bira dost be. Eva li tu deran çênabe. Pêvajo bi hev dû re ye. Baş e. Tu dixwazî kek Jan Dost binê ez vê jî bêjim. Yani ma tu gelek di postên xwe de, di nivîsên xwe de gelekî tund î. Belê. Uslûbekî ku gelek aliyan dişkîne. Yani tu pê dihesî ku Ez pê dihesîm. Baş e ew nabe sedema wê yekê ku hinek kes wiha hesab bikin ku ev bi roleke negatîf radibe li şûna roleke pozîtîf? Dikare rast be ji ber ku ez însanekî pir hestiyar im û zû jî germ dibim, zû hêrs dibim. Erê agirê bantofê me li Kobanî dibe, zû geş dibe, zû vedimirê jî. Ez pir cara poşman jî dibim ji tiştê ku ez dinivîsim, ji tu şahidî yanî. Min dît ez. Ez aciz dibim, aciziya xwe wekû bi dengê bilind difikirim, dinivîsim. Û fikrê xwe dinivîsim. Pişt re dibê min çi kir, ez vedigerim. Normal e, ev tişta şexsiyeta min e. Lê ez dixwazim vegerim ser vê mesela atmosfera niha. Ez dixwazim dîrokê em vegerin sala 1970. Sala 1970 piştî şoreşeke dûr û dirêj û şerekî zehmet mabêna hikûmeta Iraqê a Be'sî a Ehmed Hesen Bekir û Seddam Husên û mabêna Mela Mustafa Barzanî rehmetî ê nemir şoreşa Eylûlê 1970 rêkeftinek çêbû a aştiyê, Beyan Azar, yazdeh Azarê. Di wir de yekser piştî sê meha li Bexdadê korî zanyarî Kurd çêbû. Hîn xwîna şehîdên şoreşê li erdê şil bû. Rewşenbîrê me ên wek Şêx Mihemedê Xal, Mesûd Mihemed, Hejarê Mukriyanî, Ji te re bibêjim yanî Kemal Mezher, keça Refîq Hilmî hemû li Bexdadê bûn, korî zanyarî damezrandin. Negotin me şer kiriye û şehîdê me li erdê ne. Ev gotinana gotinî rastî populîst in. Nabe mere wisa bifikire. Divê mirov firetir bifikire. Mumkin e ew hikûmeta Şamê min rewayî nedayê ki ez neçûme jê re bêjim hûn rast in durist in. Karekî din dikim. Wexta ku siyasetmedar diçine wir şer'iyetê didinê. Di dinya şer'iyet de ye. Ez kî me ez bêm ne şer'î ye yan şer'î ye. Navbera min û min de ez zanim ez çi dibêjim. Lê wekî din ez nikarim şer'iyetê wekû cilikekê ji bin nigê vê dewletê hikûmetê bikişînim. Ne karê min e. Li gelek tiştan poşman bûye di vê dema dawî de ku te li hemberî Rojavayê Kurdistanê nivîsandine? Bêtirî helwestê min î li hemberî Rojavayê Kurdistanê ew zêdegaviyên ku çêbûn, kesên ku hatin girtin, ê ku hatin kuştin, xwîn hate rijandin, ew e li cem min tiştekî wek rewşenbîr ez ne baş dibînim. Çê nabe mesela di civakeke kurdî de bila îdeolojiya wan çi be bila be. Bes min û te bikujin, kesekî bixin hepsê veşêrin, winda bikin, zarokekê derxîn ev e di vir de dengê min bilind bû. Wekî din çi kirine çi nekirine car cara jî wek min got me zêde dajot ser ew e ne lazim bû ew îşa. Gelekî spas. Niha kesên ku tu rexne dikirin û dî fêm kirin mesela te ya çûna. Şemê çi Bawer nakim. Bawer nakim. Hinde hen wek min ji te re got ew kesê ku ji kîn û riqekê dibêjin ewan naxwazin fêm bikin. Dixwazin bes min biçûk bikin û nizm bikin. Çûk nabî huner tu romanivîsekî mezin î. Gelek spas romanivîsê Kurd Can Dost mîvanê min bûyî. Bijî.